Rastî dema ku bû nîzîkê zimanê Kurdî dibê. Roja 15 Gulanê Roja Zimanê Kurdî hatiye naskirin. Di vê rojê de Saziya Bedirxan ya Çand û Zanistî ev roj bi bîr anî. Gelekî mezin, gelekî mezin rastî. Îro Roja Zimanê Kurdî ye. Me jî wekû Peymangeha Bedirxan a Zimanê Kurdî ku em şareza û pispor di warê zimanê Kurdî de me xwest em vê rojê li bîr bînin. Merema me jî ji vê yekê ku em bidin xuyakirin û em berdewam in di ber kar û xebata zimanê Kurdî de. Zendevista. Di nava vê çalakiyê de semînarek hat pêşkêşkirin û nivîskar Omer Resûl bi awakî berfireh li ser rewşa zimanê Kurdî axivî. Rastê di gotara xwe de îro min xwest ez ser sê tiştê sereke ez rawestim, zimanê Kurdî, çand û netew. Ta em bêjin netewek xuya hebê divê çandeka baş hebe. Divê çandek berkeftî bê, berhemekê çandî yê rast hebe. Heta ew berhemê çandî bi rast peyda bê divê zimanekê standard peyda bê. Lê rewşa miletê Kurd di vê qonaxê de bi rastî ne ya zimanê standard e. Ji ber em dibînin her zaravekî, her şêwe zimanekî bi ser xwe de dikişên û dixwaze xwe bike zimanek. Pêwîst e niha li pêşiya hemî zimannas û û xemxwerên zimanê Kurdî ê ku dixwazin zimanekê standard peyda bikin, zûtirîn dem kongrekî danin, zimanekê standard çêkin da layîqê miletek wek miletê Kurd ê ku bî hezarê sala bindestî dikişênê. Bi vê helkeftê Saziya Bedirxan helbestvanê Kurd Ehmedê Şêx Saleh û nivîskar Mihemed Qasim xelata rêzgirtinê li ser kar û xebata wa ji bo zimanê Kurdî li wan pêşkêş kir. Hestê her kesekî dema tê rêzgirtin hestekî xweş e û spasdar e. Li aliyê zimanê Kurdî ve wek ez ne zimannasekî xurt im zimanê Kurdî de lê wek kesek rewşenbîr û guhdarî mesailê zimên ez dibînim zimanekî musteqbel e. Zimanekî hêz hundirê wî zimanî de heye dema kesin hebin peyda bibin vî zimanî xwedî bikin û ji rolê siyasetê cuda bikin yanî hêzin pir xurt di hundirê vî zimanî de hene bêhtir ji gomana ku gelek insan dikin. Zimanê Kurdî. Zimanê Kurdî zimanekî dewlemend di nava zimanê cîhanê de tê naskirin û pileya 26an di nava rêjeya zimanê cîhanî de cihê xwe digire. Û miletê Kurd bi zimanê dayikê karibû hebûna xwe ji sitemkariya dewletên dagirker biparêze. Îsmaîl Elî Ark, Dêrik.